Rêz û silav li hev bin bînerên hêja û xweştivî bînerên televîzyona Badînan Sat. Xweşhalîn digel hewa dayîne di roja sêya cejn de da ku bernameyekê taybet bi helkefta cejna Remezanê pêşkêşî ha bikîn. Sêbare cejna hewa hemiyan pîroz bîtin. Di xeleka evrokê jî de înşallah dê me du mêhvan hebin digel me de ku em bişên ez û herwasan her du mêhvanên min xizmeta hewa bikîn. Bînerên hêja û xweştivî wek ya diyar cejn e û keyf û xweş ye. Di evroke de înşallah dê du mêhvan digel min de bin. Mêhvanê yekê dê digel min de bîtin hunermendekî genc gelekî gelekî hêja ye û dengekî gelekî xweş e. Kark Rêdî Rebî gelek gelek bi xêr hatî. Zor spas memnûn. Destpêkê pê xweş bûm evroke li programê te amade bûm û li televîzyona Badînan. Destxweşiyê li hemî karmendê televîzyona Badînan dikem êkî pê cejna wan a pîroz dikem û cejna hemî malbatên şehîda pîroz dikem. Cejna hemî pêşmerga pîroz dikem ku evroke sengera da me diparêzin da ku em bi aramî dijîn. Merêzî kak Rêdîr em gelek gelek xweşhal bîn ku tu evroke digel me de û bi dengê xwe dê malê te me bi raw şêxî. Memnûn her sax bî. Zor spas bo te kak Rêdîr. Belê bînerên hêja û xweş divê hîn çend peywendiyê digel me de bikin li ser wan jimareyên li ser şaşê diyar. Bo hindê ku pitir pisyarek hewa hebîtin, her tiştekê hewa hebîtin em danûstandinê digelê ku do de bikin. Kak Rêdîr dest pê bikin pisyarên xwe bi şêweyekî giştî. Cejn ya çawa bû? Te çawa cejna ev sala dît? Rastî ev sala hem Kurdistan am kete bin hinde qeyranê nexweş. Bes her çawa bîtin xelkê her cejna xwe kir û yanî her jiyana berdewam e û naçêbîtin yanî. Ya bît em pêtir piştevaniya miletê xwe bikin ku bijîtin û herê serkeftî bîtin. Kak Rêdîr cejn e û keyfa xweş e. Do dest pê bikin hema bi tiştekî gelekî xweş. Her diçe va. Ferman. Bisikin te ziravin wekî rîhana davdavin Hoy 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 oy Rêkên te xunavin jiyan pirî gulave Hoy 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 Bisikên te ziravin wekî rîhana davdavin Hoy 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 Rêkên te xunavin jiyan pirî gulave Hoy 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 Ewan çavan girîne ji ber xemla vê jiyanê Ez mera vê jiyanê çav reşa vê jiyanê Ewan çavan girîne ji ber xemla vê jiyanê Ez mera vê jiyanê çav reşa vê jiyanê. Cotyar zeviyê bikêle Gîsnî xetê dahêle Hoy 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 Rezê me kevne rezem Çistiriya tê nehêle Hoy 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 Cotyar zeviyê bikêle Gîsnî xetê dahêle Hoy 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 Daşîn bin gul û rîhan ji ber xemla vê jiyanê Ez mera vê jiyanê çav reşa vê jiyanê Daşîn bin gul û rîhan ji ber xemla vê jiyanê Ez mera vê jiyanê çav reşa vê jiyanê. Dest xweş Kak Rêdîr, dengê te her hebîtin înşallah. Dengekî gelekî xweş bû. Kak Rêdîr gotina stranê ji kîrê dest pê kir û herwesan ger kesekî vêtin karê hunerî rabîtin bi giştî çi pêdivî li ser vî kesê henê biketin yan jî berev xulan ve biçîtin yan jî berev zankoyekî yan mehedekî yan tiştekî ve biçîtin yan jî keseke heza stran gotinê hey çi bîte stranbêj. Rastî karê hunerî û stranbêjî ne karekê bi sanahî ye. Ya dengî deng muhîbeya Xwedê dide mirovî. Deng her Bes pir yanî prove pê divên. Viya bît mirov temrîna li ser ket ku de tima dengê xwe timam ket. Heke mirovî yanî her ew rê girt, rêka hunerî girt, rêka strangotinê girt, viya bîtin yanî tu prove prova baş bikey. Heta wî wî hedefê ku tu bigehiyê ewa te bivêtin. Belê. Strangotin kengî dest pê kir digel te û herwesan te çawa karê li ser kir? Stranbêjî rastî hej biçîkatiya me re. Min hez li stranê hebû. Û paşan mala min rastî pişta piştevanê min bû û heval û biraderêd min. Belê. Kak Rêdîr ev kesê bîte hunermend pêtivî ye yê akademî bîtin yan jî hema her kesekê tişêtin bîte hunermend? Akademî çêtir e rastî. Mirov pitir şarezad bîtin, mirov dê pêtir şêt xizmeta hunerî ket. Hindî mirov akademî bîtin. Belê. Kak Rêdîr em çên bêjîn tezî dest bi karê hunerî kiriye ji ber ku tu qutaviyê Peymanga Hunerên Ciwanî mane we û te xilas kiriye. Bes lê direng tu hatiye derkeftiye an ku tu hatiye di nava hunerî de bo çi? Wekî berî nû kem gotî karê hunerî, stran gotin yan her şêt şûleke wesa bît ne şûleke bi sanahî ye. Ne hema mirov tiştekî bizanî du kelîman tişt stranekê bizanî tu hema xwe biavête di nav hunerî de û dest bi strana biket. Şûlekê gelekê bi zehmet e. Rast bêjî. Heta mirovî barî pişiyanê xwe nebîtin naçêbîtin mirov hema her şûlekê bît biketin. Kak Rêdîr em şên bêjîn çi cûre stranek pitir li destpêkê li defte te hez hebû bêjî ji ber ku me gelek cûrên strana hene. Rast. Çi stranekê tu bo palpişt bû te ku tu stranê bibêjî? Bihara Pêtir Filiklor, Mihemed Şêxo, stranbêjê min yanî zêde hejê dikem. Zaf silav li giyanê wî bin. Ez gele hez Mihemed Şêxo dikem ew wî gele min îstîfade bi xwe jê dît. Belê. Eger me peywendî jî hebin çi bê nevitin dê wergirîn. Bila peywendiyê di me berhev bin heta em werbigirîn. Belê Kak Rêdîr derbareyî peymangehê û ev tiştên henê. Pêzanînek wisa gehişte min ji layê hevalekî ve. Demê tu xwendkar mamosta neşiya wana praktîkî bêjîtin. Erê çi babetek bûye? Mamostayê praktîkî yê emelî neşiya waneya xwe bêjîtin ji ber kak Rêdîrî bû çi? Rastî pîçekê min temrîn nedikirin. Min jî cigare dikêşa. Gelek cigare te Min gelek cigare dikêşa belê. Min yanî de cara ra min têla yanî tat nîşan min dayê zîrek bû rêza silav min bûyî hene û cejna wî jî pîroz dike mamosta ka bes min gelek cigare ew roja yanî min neviya va temrîna bike min cigare dikêşa de neyde def min. Belê. Kak Rêdîr em dê peywendiyên hevalan jî wergirîn da ku bizanîn wa çi daxwaziye ku tiştek e. Dê peywendiya Barzanî wergirîn, fermo Barzan. Ev demê ya baş. Demê te baştir û xweştir kak Barzan. Cejna ya pîroz. Cejna te jî pîroz bîtin. Sax bî. Ez xêrê xwe ya mêvanê te dikim. Zor spas bo te. Û seba vê cejnê jî rast e ku dilê me yî nexweş e ji ber vê qeyrana dayayî vî şer rend dida. Bes cejne naçê ku em keyfa dijminî xwe bînî. Belê. Kak Barzan, roja siya cejnê ye. Daxwaza demê xwe ji we dixwazim. Demê xweştir û şadtir. Zor spas bo te kak Barzan. Peywendiyeka dî digel me de ye, Evraz. Elo êvar baş. Êvar baştir û xweştir, cejna te pîroz bîtin. Anî baş î keke Diler? Zor spas bo te em gelek dibaşîn tu baş î? Bele, Evras ji Akrê Diler haya Evras. Evras em gelek gelek xweşhal bûn peywendiya te. Fermo Evras, cejn çawa bû şêweyekî giştî? Belê berayiya cejna te spasî karê hemî karmendê te pîroz kam. Zor spas. Belê ez ê xêratina mêvanê te bikem. Hunermendê gelekî destxweş ku ez yekî ji hezêkerê dengê wî me bi rastî birê Rêdî. Zor spas bo te jî. Û ez cejna wî û xêzana wî jî pîroz kam. Berêzî. Belê keke Diler min defa ceta ji kekê Rêdîr hey. Ji mêvanê me. Belê. Fermo. Belê strana Mihemed Şêxoy strana Xweda Hafîz teka bi me bêjîtin. Kîşki şiwaneya Mihemed Şêxoy. Ez ê gelek spas te dikim. Dubare cejna we pîroz kim. Kak Evraz. Cejna miletê Kurd pîroz kim. Gelek spas. Zor spas bo te kak Evraz xoşhal boyim bi peywendiya te. Belê Mihemed Resûl ê digel me de fermo Mihemed Resûl. Kak Mihemed eger tu dengê telef. Çanî başî bira. Zor spas bo te em gelek dibaşîn cejna te pîroz bîtin. Belê gelek spas ez jî cejna te pîroz kem û cejna miletê Kurd taybet pîroz kem û silavên min taybet banî pêşmerge qehreman hene li sengera da taybetekî yek jî pêşmerge lîwa 12 li Herdan. Me serdana mala xwe kiriye em cejna te pîroz dikin û mêvanê te pîroz dikin. Zor spas bo te em jî cejna hewa hemiyan pîroz dikin û ya malbatê jî pîroz dikin. Gelek spas em jî bi navê bi navê hemiya valan bi xêr hatina mêvanê te dikin û silavê dilê jî pir bi qebûl ke li berdare jî em cejna malbata wan jî pîroz dikin û hemî guhdara jî rastî pê xwe çim jî Ewrike min guhdariya bernameyê te kirî û em destxweşiyê li we kenê. Bila straneka pêşmergeyê jî bi me bê ji te em hez kenê em çi ku em lê guhdarî keyn û ji pêrevê pêşmerge jî serkeftinên mezin em dike û ji dîwara destxwe ve hene hez dikin stranekê jî pêşkêşî pêşmergeyeke weke Eydanî ya hunermend e û dubare qabê xwe navê dilê bi xêratina wî dikem û hemî guhdara û silavê bi kontrolî çavê jî ma çikem û dem baş. Zor spas bo te kak Mihemed Resûl înşallah dê daxwaziya te jî berçav ke. Bînerên hêja xweş divê dê berev navberekî ve çin û dê vegerîne ve digel me de bin. Ez nedîm bîm te dîn kirim Ez ne pîr bîm te pîr kirim Kiçê dînê ne aşiq bîm Aşiq kirim dînê dilê min bi kovana bo te. Dînê gotî bila mala te nehale Ew boçî dînê dilê min bi kovala dînê dînê dînê. Wala dînên te ne soz e û ne qirar e bêbextê serê çendikê çend sal e li benda te bîm te wez kirme bendewar û berdame dinyayê. Wela dînê û te ne soz e ne qirar e bêbextê serê çendikî çend sal e li benda te bîm te wez kirme bendewar û berdame dinyayê Helandim Xapandim, kelandim Çol û beyara dînê dînê Dîv xwe re digerandim helay Helandim, xapandim, kelandim Çol û beyara dînê dînê Dîv xwe re digerandim. Tu delala dilê min î dilê min Tu delala dilê min î dilê min Tu şahiya emrê min î emrê min Tu şahiya emrê min î emrê min Tu delala dilê min î dilê min Tu delala dilê min î dilê min Tu şahiya emrê min î emrê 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 min. Lê ez ji te pir hez dikim hez dikim Lê ez ji te pir hez dikim hez dikim Heta mirinê tu ya min î ya min î Heta mirinê tu bo min î bo min î Heta mirinê tu ya min î ya min î Heta mirinê tu bo min î bo min î Tu delala dilê min î dilê min Tu delala dilê min î dilê min Tu şahiya emrê min î emrê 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 min. Min mêze kir tu kenî. Ew tekmîleke tu. Belê bînerê nêja xweş tivî dubare vegeriyayne ve da ku berdewamiyê bideyne bernamê xwe û bernameyê taybet bi helkefta cejnê. Wekî me ji van de hew evroke mêvaneka dî jî dê digel me de bîtin mêvaneka geleka geleka berêz e û xwedan şiyane jî. Helbestvan Hêro Mistefa tu gelek gelek bi xêr hatî. Zor spas kak Dilêr, spasiya we dikim êvara ava dînan û rojanên cejnê. Dilxweş im ku îro ez mêvana we bim. Ez cejna Remezana pîroz li hemû birayên misilman pîroz dikim. Taybet jî li wan pêşmergên qehremana bîn ku îro em bêjin bi wê ked û xebat û zehmeta ku li wan çepera dibin, dibêjin cejnê bikin, xweşiya bibin, jiyan aram e ku îro ez û tu kak Rêdîrê li vir ê em vê cejnê wisa bi xweşî biborînin. Hêvîxwaz im ku ev cejna bi te cejnek Pêkvejiyanê dîsan rizgarbûna welatê me ji van tîroristên ku niha welat lê de derbas dibin. Spasiya we dikim. Belê. Hêro Xan wek tu helbestvanek çi pê nevê tên hizrên cuda ne û peyvên cudatir in. Ger bêjme te cejn li dev te çi digehînîtin yan jî bêjme te cejnê yan xweşiyê bi risteyekê bo min derbirînê jê bike dê Hêro Xan çi dete min? Ez herdem dibêjim cejn ew e dema ku spêde mirov ji xew re dibit. Dema ku girnijîna zaroka tu dibînî karê xwe dikin û hemî xweşî xewnan hemî şekirokek bit. Bişte ber derê malekê bişte siba we bi xêr cejna we pîroz. Tu şekirokekê pêşkêşî bike ew jiyanek mezin e bo wî. Cejn ew e dema ku welatê te di xweşiyekê de bijî ku ew xelkê wê hemî Pêkvejiyan hemî bi mirovatî, bi ruheke mirovatî berê xwe bidine yek û du. Cejn ew e ku zaroyên şehîda serbilind bin, di rojanê cejnê de xwe bêbav nebînin. Ez her dibînim cejn ew cejn e dema ku rûyê me hemû jî bi girnijînê şad bibit, êdî em wekû mirov ji hev û du hez bikin. Belê. Hêroxan ger bêjime te me divêtin guhdariya tiştekî bikeyn ji ber ku cejn ew xweş e. Dê Hêroxan çi pêşkêşî me kir? Bi rastî kak Diler helbest hene ez bi carê di helbestekê xwînim. Nizanim dibit gelek tişt di vê helbestê de hebin bes min nav jî bo vê helbestê nedaye em jî tê bêjin helbestek bê ziman. Helbesteka bê ziman. Belê. Navekê ciwan e. Bes ew diaxivit. Da bê ve guhdariyê bike. Eger muzîk hebit gel me. Can awazin di canên birînên min da dikeliya. Can awaz di canên birînên min da dikeliyan. Bila tiliyên te li ser weterên pirça min bibin awaz û bistirên. Bila xwedavendên şevê li ber darbesta te bireqisin. Bila erşê Xwedê di cehnemê de ji min û te zor bibin. Ev welatê birîndar, ev welatê birîndar êdî têşkên xwe dixwe. Bila gozekên min ê spîboz li ser şanoya bendemana te semayê bike erê semayê bike. Bila meynûkên te bibin didanên şevê singê min pê xîç bikin. Eniya şevê neynike çavên şermîn xwe tê de dibînim. Hêstir bi kolanan zeviyên çavê min ve mirin. Birîn bi laşê min ê westiyayî ve heneka dikin. Can, nema derwêş li vî welatî digerin. Nema derwêş li vî welatî digerin, nema keç baqên lingên xwe û guliyên pirça xwe xena dikin. Ez nêzîk im ne dûr im, na nêzîk im ez. Lê çavên te bi bîranîna kevnar xav bûn. Êşanên min bi ziman e. Jiyan pir ji domanê ye. Lê ev zemane lal e lal. Li vê bendemanê ez nizanim kî ji me li bendemana diye. Ez a westiyayî li ser vê cadê bûme bendeman. Tu li wê nehatinê ne dihê û ne min bêhêvî dikî. Balîfkê doşekan kevir e. Aşiq di zîndanê de nareve. Can westiyayê me. Dîwarên bendemanê ji pêngavên min herifî. Lingên cadê şikestin. Nehatin poşmanî xwe nabe. Ne jî wexer çantikên xemên xwe digel xwe hildigire. Ez ez di nav hêstirkekê de winda bûyme. Bi welatê rûyê te nakevim na. Giyanim li nav rondikên xwe bigere, li par û îroya xwe bigere. Belkî li welatê te ji ketina rondikekê. Ji dayik bibim. Ji dayik bibim. Dest xweş Hêro xan. Rastî jî helbesteka bê ziman bû rastî. Em gelek dîr birîn. Dest xweş hêl te diya. Hêro xan eger em bêjin helbestê tu bo kê dinivîsî? Bo kesekê taybet, bo xelkekî, bo êş û êşên xelkî yan jî bi xwe bi xwe tu dinivîsî? Helbesta te ev peyvên bo te tên. Kak Dilêr, Helbest bijin hest e. Destpêkê mirov nikare her gare bijin her gava mirovê bixwaze tu helbestê binivîsî yan tu bêje min min çîrokeka heyî were ji bo min vê helbestê binivîsa. Na ber çi hata ez hestê bi wê helbestê nekim ez nikarim binivîsim. Ya duyê jî ez bi xwe wek hêro helbest destpêk min ji bo xwe nivîsand. Paşê ji bo wan kesa dinivîsim ew kesên ku Hesta helbestê hebûn ew kesên ku xwestîne êşên xwe, azarên xwe taybet jî mê ber mê gelek hawar hene lê heta niha jî bi gelek ji wan hişta êxsîrên gelek tiştên dî bin. Min xwestiye ku ez dema vê helbestê binivîsim bi te dirozeyek, bi te duayek bo bo wan kesên ku bûne qurbanê azadiyekê, qurbanê nivîsînekê xwestîne binivîsin û nikarin binivîsin. Çi pê nevêtin her gava tu helbestekê tu Ji hestên xwe binivîsî gelek kes di wî hestî de ye dijiyan. Lewa jî helbesta min ji bo min e û ji bo derdorên min e jî. Dest xweşiyên te dikeyn Hêro xan. Kak Rêdîr, te klîpekî heyî li ser pêşmergey, herwesan hevalekî jî daxwaza straneka pêşmergê kir. Lê babetek vê klîpê ya bi xwe ve dîtî li ser ba me riniyaye. Carê de em guhdariya Stranê bikeyn eger tu bişê bo me bêjî ya pêşmerge. Klîp hîrî pêşmerge an yeka diya pêşmerge bît ka. Keyfa te her tiştekê bîtin. Girîng tiştekê li ser pêşmerge bêjîn û paşan dê vegerîn û derbareyê babetê axivîn. Ser her du çavan. Çi babete gel ba me heye. Ferq. Stran stranek hunermendê mezin Erdogan Zaxoyî bêjim her ser welatî ew ser Dayê ez ê bi cengêm pêşmergekê çelengêm Dayê ez ê bi cengêm pêşmergekê çelengêm Çekê min ê giran im dîlan dengê tofan im Çekê min ê giran im dîlan dengê tofan im. Dengê te yê ji dîhatî da rizgar keyn welatî Dengê te yê ji dîhatî da rizgar keyn welatî Dayê te got nerînem axa warî şirînem Dayê te got nerînem axa warî şirînem. Deng xweş Hêvîdar em dilê hemî pêşmerge bît û dilê hemî Belê em gelek gelek xweşhal bûn rastî ji dengekê xweş û Da bihêne babetê xwe kak Rêdîn. Belê. Te klîpek heye li ser pêşmergeyî. Belê. Di klîpê de tu wek. Rêdîr Rebî hatiye niyasîn. Belê rast e. Bamerniya gazindeş te hebû. Got boçî Rêdîr bi Rêdîr Bamernî nehate niyasîn. Erê ev babete henê çi? Rastî ew bi jiyana her kesekî ve girêdaya ka ew dê bi xwe ixtiyar ket ka çi nav û navê fenî jî cida ye rastî. Û ez Bamernî me ji her kesekê min niyasî yanî zanît ku ez Bamernî me. Û rêz û silav min bi wan hemiya hene cejna wan a pîroz dikem û yê devera Bamernê. Bes ixtiyara min bû ez navê çimku navê fenî naçê bi navê eşîrkanî bihête girêdan. Çimku ez heke mirov stranê dibêjît mirov nebû an eşîra xwe dibêjît an bû mala xwe. Mirov bû kurdê hemiyê dibêjît. Ka vêca her stranbêjekê her cihekê bîte. Belê. Dest xweş kak Reydî. Dê du peywendiya wergirîn. Şoreş di gel me de ye fermo. Demê te baş Şoreş. Heval baş cejna em karmendê televizna Badînan sal pîroz bin daxwaz ji Xwedê dikem. Zor spas. Cejna bi te cejna te tenê bo hemî gelê Kurd û pêşmergê qahreman. Zor spas bo te kak Şoreş cejna te jî pîroz bîtin. Zor spas dest xweşî li her du berhem behremendê te dikem ku mêvanê te te vê te dixwaz serkeftinê bo her du daxwazim. Zor spas bo te hêvîdar im eşya bîtin xizmeta wa kir bîtin heta nûke. Rûsore min çend têbîniyek hebûn heke te derî vedabam bo her du mêvanê te ku min Stenbolê bi xwe min xwe dît van çendek peyva. Fermo. Belê kak Dilêr destpêka mirov de te ji karê ragihandê kiriye destpêka xwe de gencatiya xwe de demê mirov te karekî encam dadên çendîn rexne çendîn layena çendîn kesa ku heza serkeftina mirovî heye arasteyê mirovî bin. Destpêkê dibin pêdiviya li ser her gencekê behremend ku behre hebîtin bête di nav karî de ew karê wî hez li ser heye û xwe diyar ketin çi hunermend bîtin çi hozanvan bît wekî Hêroxanê wekî kekê Rêdîr ku dengekî xweş te heye pêdiviya mirov rexna xwe qebîl biketin hevasa wekî stranbêj genc pêdiviya demê stranekê bêjtin peyvê stranê diristî bêne gotin ji tayî ve. Çi saleke hunermendekî nemir bîtin yê hêja bîtin, pêdiviya girîngiyê li wê yanî li wê stranê biketin, peyvê di wê stranê diristî bêjin da ku mase bîtin wê stranê bêjin. Û dubare destxweşiyê li her du behremendê te dikem, du behremend bin paşeroj di nebistê genc di hunerê kurdî de hûn bawer e. Belê. Zor spas bo te kak Şoreş, xweşhal bûm peywendiya te. Mihemed tu digel me de ye fermo? Dem baş kak Mihemed cejna te pîroz bîtin. Êvare baş cejna te û mêvanê te pîroz bîtin. Zor spas bo te cejna te jî pîroz bîtin. Û cejna hemî karmendên Badîna Saz pîroz kem û cejna hemî pêşmerge û hemî dinimavên şehîda pîroz kem. Zor spas. Û cejna hemî mala xwe pîroz kem ku vê cejnê ez berê cengê dabûm neçiyam ji mal bim. Belê. Belê Mihemed. Û cejna hemî miletê Kurd pîroz dikem û taybetî serokê me yê hêja Mam Celalî pîroz dikem. Zor spas. Û cejna wan hemî pêşmerga pîroz dikem ewê noker gel min dane ez çavê wan a yekî maçî dikem. Belê. Û pirsiyara min bi rastî birayê min straneka xweş ser pêşmergeyê got ez xweşî lê dikem. Û wê xwîşkê jî eger bişêt helbestek ser pêşmergeyê hebîtin. Belê. Belê, zor spas bo te kak Mihemed. Wesa diyar e tu jî pêşmergeyê bû digel me de. Rêz û silavên me bi hemî pêşmerga û nûke di sengerên şerî de ne. Belê kak Mihemed zor spas bo peywendiya te. Hêro xan eger ez pirsyarekî arasteyê te bikim. Belê. Çi tişt dişêtin harîkariya te biketin heta peyv bo te bihêtin tu helbestê binivîsî? Bo nimûne gelek caran çîrokek dihêtin, bo nimûne gelek caran dê hizrek hête serê te yan jî çi tişt bîte harîkar bo te ku peyva te bihêtin û tu helbestê binivîsî? Bile kak Diler, wekî min destpêkê jî min gotî gelek caran helbesta bi xwe helbest wekî bijin îlhamek e, hestek e. Hindek caran tu dê dîmenekê bînî dê pêşî bes hindî tu bêy tu neşê. Yanî nikarî wî wî dîmenî çêkî. Bo nimûne karesata Şengalê ez ê kişwan kiçê nêzdî me ew yên ku min nav wê karesatê de yanî ji min dît ew awara û ew zorîne û ew çîrokên ku dilkujek yanî ew şewata min dîtî lê hemî bi jinê ketiya nivîsaran û hevalan û evan kesên helbestvan rexne li min girtin baş e tu di nav vê hedisê de ev e hemî çêbû te heta niha çi tişt nenivîsa. Min karê min ew azar dîtine lê çi hestên min nema. Lê çendek tê çûm min berê xwe daye ew ew îlhama bi xwe bo min tê. Dîsan helbestek min li ser pêşmergeyê çêkir. Me çalakiyek hebû ez min hez li ser hindê hebû çîrokek min hebû li ser pêşmergeyê wekû hizirek cuda ji hizirên dî û qehremaniya pêşmergeyê. Lê dîsan jî li wê çalakiyê min eşya ez wê helbestê çêkim. Lê spêde ya çalakiyê nizanim. Yanî hestekî wisa min rabû ew helbesta nivîsê. Li vê rê jî helbest nabe te ku mesan çîrokek bo te bê. Te nexêr eger tu ev re bijê min wala çîroka min ev e bo min helbestekê binivîse ez nikarim. Bi rastî. Lê heta ku ez hestê bi wê bikim yan jî ez bi xwe bikeve nav wê hestê de ez binivîsim. Di hatî de dê helbestên hêroyê bînîn wek klîp yan wek pirtûk? Bi rastî bo klîpê me xwe hazir kiribû helbesta ku min ser pêşmerge ku bi navê Şehîdnama bikim klîpek lê ber ku zirûf û kar û jiyan tu zanî di vî wateyê de gelek nexweş e min e çêkir lê ez dibêjim eger Xuda hez kir em pertûkekê çêbikin înşallah. Dest xweş dê em li hêviya vê pertûkê bîn. Hêro xan em şên bêjîn gelek caran tu Wesa pê zanîn gihişte min ku tu keseka bihêvî jiyanê. Erê ev çend dehanê rast e û bo çi? Nexêr, jiyan her dê berdewam bit. Jiyan bi xweşî û nexweşiyên xwe ve her tameke dî hebit. Ez bi nexweşiyê xwe ve jî tamê jiyanê dibînim. Ez bi xweşiya jî hêjta xweşî xweşî ne. Gelek caran mirov reşbîn dibê tu di jiyanê de lê her kesek ku bi şêweyekê dibî hindek kes di reşbîniya xwe de keyfxweş e hindek kes di xweşiyên xwe de nexweş in. Rondik zî nahêne xwarê. Bes gelek caran demê hêrû helbestê dixênîtin, dibîtin rondikê di wê bêhêne xwarê. Çawa? Herdem dibêjim ku pêleka girîzankê ya gewriya hêro de dema ku helbestê dixwîne kesên beramber dibit bigirîn lê ez wextê dibêjim dengê min digirît nizanim ez rondika zû zû çavê xwe nabînim bit ew jî danek bit. Me divêtin nûke guhdariya tiştekî bikên gelekî xweş bîtin. Te çi bo me berhev kirî? Bi rastî bi cewa ça hez kir ez xizmet da me. Her tiştekî te hebîtin nûke me divêtin guhdarî bikî. Belê. Ez ser daxwaza wî birayê pêşmerge helbestek beriyan a jî min amade kiribû. Belê şehîd name. Bes eger ya name em di her daxwaz dikin. Ger di çalakiyê de de ez va hûn xweş dît çimku de ez bişên erîdî bikim. Çalakiyek hebû êvariya helbestxandinê bû. Gelek çûn li ser depê şanoyê û helbestên xwe gotin. Keça yekane ku Hêroxan bû. Çû ser depê şanoyê û helbesta xwe xwend. Di nava helbestê de stranek jî got. Tiştekî gelekê seyr bû bo ke guhdaran. Tiştekî gelekê ciwan û nîv bû jî. Ev ca me divêtin ev rû ke em guhdê rê vê çend dehanê bikin. Bi rastî ye wekî min beriya niha gotiye te ku dengê min baş nebûye ez bi zorekê min kariye amade bim. Lê ez dixwazim dema ku di vê helbestê de ez bigehim layê cihê ku stran bête gotin eger kak Rêdîr bikarit ew straneka hey bêjit xerîb im ez tu xerîb im tiştekî wiha heye. Lê ez dixwazim ez û tensîqeka biçûk bikin. Dema ku dibêjit vê stranê bistirîne ji min re bêje tu li wê rê li stranê bêjî. Baş e. An ku tu vê di kak Rêdîr tu yê guhdar bî. Belê. Dê tu guhdar bî înşallah. Belê bes eger muzîkê bidene min. Belê. Kak Dilêr ev helbesta şehîdname bêjin nameyeke destê kiçekê de ew keç aşiqa kurekê pêşmerge ye. Her kes helbestê pêşmergeyê nivîsand lê helbestê wan hemû jî pesna pêşmergeyê bû. Li vê carê min hestê bi wî pêşmergê genc kir ew yê ku îro wekete qurban bû welatê xwe lê ew gencê hata niha jî pêşmergeyekê evîndar bûye dibit ku hatiye şehîdkirin jî serê xwe bi wan hemî şehîda diçemîne. Lê hêjta kesekê hestê bi wê hestê nekiriye. Min li vê rê xwest evîna pêşmergeyekê jî diyar bike. Hêvîdar im ku dilê hemû ya be. Ho aşiqê welat. Ho aşiqê welat. Cangorî ji axê re xweş xelat. Çi sibeyek bêdeng bû axînek li ser min. Axînek li ser singê min ava bû. Pêngavê wî ji hewşa min wexer kir. Ne xeberek da, ne xatir xwast, niza ku de çû. Li ser balîfka min du rondikên wî mabûn û maçek li ser rûyê min digiriya. Mîna kevokekê ber bi azadiyê firiya û çû. Warê min bê rewş ma. Li ber qeraxa balîfa xwe namek di xew da hiştibû mîna zarokek sava û bê xwedî vê nameyê xwe di min werkir. Bi axîne kûr min xwend û digot, Can li min bibore. Can li min bibore bibore. Xewnê min û xwe mîna zarokê me yê nebûyî mezin bike. Can, min ji te xatir nexwastiye, na na. Ma ez ê çawa te bihêlim? Ma ez ê çawa te bihêlim? Ez ji te dihêm û ber bi te vedigerim. Welat, tu yî û tu namûsa min î, ma ez ê çawa wexera te bikim, can? Dizanî her tim ez bi te re me. Îro ez evîndarek pêşmerge me. Ev çepere, ev çepere mîna hembêza te gerim e. Her sibe zûka ez rûyê te li ser çekê xwe maç dikim. Her helatineka rojê dibêjim te can û welat ji te hez dikim hez dikim. Delala min, ma çawa, ma çawa min tu ji bîr kirî? Lawê min o xwezî min bi destên xwe dawî car ji bo dilê xwe bejn û bala te bi cilên kurdî bixemilanda û wesiyeta te min li axê bikira ji te xerîb im ez. Li ser kursîka vê bendemanê çav li vegera te ye lê nexuyayî bêy. Her tişt pirsa te ji min dikin dibêjin ka tu kanê. Vaye Newroz hat û tu nehatî. Dem dihên û bê jivan, jivan dihên bê dem. Li nav pirça min de destên te melevanên bêhna biheştê bûn. Sirûda bêrîkirinê li pişt dîwarên herifî dimirin û pirsa kenê te ji min dikin. Delalê, ger ez nehatim tilîliya vede. Û xwe bi kirasê spî bixemilîne û bêje lawê min zava ye zava. Kêliyên serê min bi tilîkên xwe girê bide, serê min ji rondikên xwe yên nazik hêdî hêdî bişo lê bê giryan. Bêje axê, bêje esmana, bêje zarokên bê xudan mayîn, bêje kiçên qêrîna kirêtkirina wan ez li erdê dayîm. Bêje mizgînî Kurdistan. Lawê min zavayê salê ye, şehîdê vê rêbazê ye, negirî na na tinê heroj were ji bo min stranekê bibêje bi dengê xwe û bibêje. Gel dûrim li van çolan Dinya li min bûye zindan Ji te dûrim li van çolan Dinya li min bûye zindan Ha xerîbim ez xerîbim Xerîbim ez bêwarim Bimrim ez te nebînim yar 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 Xerîbim ez xerîbim xerîbim ez bêwarim Ji kezebê dinalim yar yar. Vayê tu têye bîra min Xerîbî diçe dûra min Vayê tu têye bîra min Xerîbî diçe dûra min Ha xerîbim ez xerîbim. Xerîbim ez bê warim Bimrim ez te nebînim Yar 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 Xerîbim ez xerîbim Xerîbim ez bê warim Bimrim ez te nebînim Yar yar. Turbeya min hembêz bike. Henase kur ji axê bihelkêşe. Gorê min li hemû rojên cejn û sersalan bi gulan bixemilîne. Evîndarê welat çi car namirin can, bi canê xwe bawernama welat parêziyê û şehîdbûnê dikirin. Ji nişkekê ve deriyê jora min vebû. Sîtafkek bi cilên spî xwe di min werkir û got, Canê min negirî. Ez ê ber bi nemiran ve herim. Lê çaverêyî vegera min be di girnijîna zarokek Şengalê de û tilîliya keçek Kobanî de, keçek Kobanî de. Spas. Ez nizanim vê re çi bêjim. Destxweşiyeke geleka geleka mezin li du gencên gelekên Xudan şiyan û bijîn behremend dike. Rastî jî bêdengiya min baştirîn wefadariye û hejikirine ji ber nebûna peyvên wekî hewa. Rastî jî em ke Kurdistan em pêtivî gencên hosayîne kesên xudan şiyanî. Ez destxweşiyeke gelek mezin li hewa dikim. Kak Rêdîr em dibêne ser babetekê dî. Çêkirina peyva awazan ya giring e bo kesekî ku stranê bêjîtin. Rastî heke şiyanê tundê hebin belê. Çimku dê pêtir ewî şiyanê dengê xwe yê tenê zanî ka dengê wî heta çi mesahet e, çi hed e. Dê dîv dilê xwe bi xwe çêketin. Bes ew cida ye, strangotin cida ye û helbestvanî mirov helbestê binvêsît an awazê binvêsît ew cida ye. Wekî Hêro Xan herê ku yanî şûlê xwe defn bixwe. Bara bi tirt û çêdikey helbestê jî û bêjin bo straneka xwe peyvê û awazê didanî. Belê. Belê. Dem biçîne babetekê dî Mihemed Şêxo. Te destpêkê jî da diyarkirin tu gelekî daxbarî bûyî. Mihemed Şêxo tu dibêjî min hindek stranên Mihemed Şêxoy sax kirîne. Me divêtin guhdariya êkê ji wan stranan bikeyn bi dengê te. Stranek Mihemed Şêxoy belê. Bila. Di gelek gelek xweşhal bîn. Ne stranê wî rastî yanî zêde ye ez hecê dikem. Wezar silav li giyanê wî bin. Ev strane jî diyarî bû giyanê wî û diyarî bû hemî guhdara û hemî bînera. Hêvîdarim dilê wan nebît. Xweşhal. Derdan çend Dil jar kirê. Ay felek. Êdî nikaya yar Ez bijmêrim. Ay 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 Bu gelek. Barê xêzanê jî li min e bes. Xuda ji pîsa raçez. Bûm henek, bûm henek. Tu wê kustan ez im kevîn, dildarê te me û înarîn. Sed kiç bêne ber periya min, oy tu ji dilê min, oy dernakevî, oy dernakevî, oy dernakevî. Sed keça ez bi xwe bînim, dê navê te er bixwînim. Sed keça ez bi xwe bînim, dê navê te er bixwînim. Nîşanên te ez nabirînim, nîşanên te ez nabirînim. Kesê wek te oy ez nabînim, oy ez nabînim, oy ez nabînim. Ez dê keça xwe te nav kim, rûmetê te dê melbend kim. Ez dê keça xwe te nav kim û wênê te ez dê rakim. Her çar aliya ez dê zêr kim, her çar aliya ez dê zêr kim. Dê şemala oy li rexa helkem, oy li rexa helkem, oy li rexa helkem. Kurê min rabî te piyam, keça min jî bê te şûyam. Kurê min rabî te piyam, keça min jî bê te şûyam. Dê rahêlim ana xiyam, dê rahêlim ana xiyam. Dê mînî serbara hemiya, oy ya hemiya, oy ya hemiya. Zor spas. Dest xweş kak Redî, dengekî gelekî xweş. Em gelek gelek xweşhal bûn ev rû ket û digel me de wê berhev bûyîn. Hêro xan, çendîn babet li ber destê min in û gelekî digiring in ku ez û tu danûstandin bikin. Demê me yê berev dûmayê çê tên ji ber dixwazim em bi kurtî bersiv bidin. Hevalênî û karkirin û pêkvejiyan li dev te çawa ye? Ayîn bûye ayînê te bûye rêgirek di van karên henê de? Nexêr, herdem ayînê min bûye hendê jî rêkxweşkerek ber ku eger ew viyan û ew pêkvejiyana ku neba heta niha Diviya ku min û te ev rûke di vî bernameyê de me ev bername pêşkêş nekiriba ku ez bêjim ez kiçekî êzidî me, ez li vê rê helbestê nabêjim. Nexêr. Li vê rê bila em madem Kurdistan welatê pêk ve jiyanê ye, herdem min bi çavê mirov li beramber xwe neriye. Her kesê ji me ayînê wî bo wî ayîn tiştekê ruhî ye di navbera min û Xweda de lê netewe, netewa me hemûya ye. Dest xweş Hêro Xan. Me divêtin vî babetê henê zanim Hêro Xan li pola şeşê ye û derneçû. Lê her ya keyfxweşe bû. Ber ku jiyanê de gelek buwarên hene, gelek caran serketin hene, gelek caran bêjin daketin jî hene. Lê pêtivî ye ku mirov her berdewam bit. Gelek caran jî dibînî tu şansî di tiştekê de înî, gelek caran jî tu şansî nayînî. Dîsan jî gelek caran ez dibêjim ku bawerî bi şansê nîne. Lê wisa ye ber ku jiyan hindek zirûfên xwe yê taybet hene. Babetê min viya bigehînim, Hêro Xan tenê bi kurdiyê ji min ve ya nacih bûy derçûye. Nexêr e, madên dî jî hene. Giring kurdiyê tu derçûy û tu gelek gelek ya xweşhalî. Keyfxweş im belku eger ez madê erebiyê derçûbama da her bêjim pabo bi erebiyê na cabo vanê dî ket naxêr ez bi hindek mada vamam hindek madê dî serketin hebû. Belê. Hêro xan erê nû ket hizira te de heye ji Kurdistanê berev derveyê welatî biçî? Bi rastî bi serek zehmet e. Jiyan gelek serbor hene, gelek caran hindek biryar hene ne bi destê te ne, gelek caran jî hindek bijin zirûfên jiyanê we dikin ku tu êdî nanê jiyanê li cihekê dî bigerî lê ku welat eger her bêjîn tu her cihekê ez dibêjim her cihekê ez biçim ez dê bêriya her tiştê bêriya wan biyaniyên ku di welatê min de jiyan xwestekî dikirin ez ê bêriya wan jî bikim. Lê herdem jî welat û kî ve biçe eger mirov mirovekê wefadar bit, xudan ax û hizr û welat bit, her cihê tu biçî welatê te dê herdem dilê te de be. Kak Rêdîr, wekî pê zanîn gehiştiye me, tu jî dixwazî li derveyê welatê jiyana xwe beye ser. Ka dem zanîn babetê vê çendê çi ye? Ji derve rastî Min yayî ne ji ber ku tiştekî wisa ku xweş xelkê xwe dîkem. Hindî mirov yanî biçît dê mirov tiştê baştir belkî fikra mirovî dê baştir lê hêtin bo şûlê mirovî ka karê mirovî çi ye. Dê mirov pêtir şehreza bîtin. Heke ez zêdetir ne min çi tê meremê dî wisa pê nîne ku xweş welatê xwe dîkem an wekî dî jî jiyana mirov ye mirov yanî bi keyfa xwe ye ku mirov bi xwe cihekî îxtiyar ker. Belê ne zêdetir. Kak Rêdîr tu li dev min bûy ji te xerî bûm. Straneka te ye. Belê, rast bêjî. Çîroka vê stranê dêşim zanim çi ye? Rastî her kesekî yanî jiyaneka jiyana xwe ya taybet heye. Yanî ew jî tişte ye bi tiştekê min ve girêdaye. Belê. Belê. Hêro xan da bizanim te çi bo mirovan heye bêjî? Ji bo mirovan ez gelek dibêjim. Ez her dem jî dibêjim mirov, mirov, mirov ji hev hez bikin. Di jiyanê de em em tenê mirov bijîn. Bi çavê mirova jî berê xwe bidin hev û du. Bila herdem em hezkirinê bidin yek û du ne ku em li gel yek û du hov bin. Belê. Belê kak Reydîr ez şêm pirsiyareka dîtir arasteyê te bikim. Li rojbûna hevalekî doberhev bî. Lê di rojbûna wî de ji ber ku tu gelek bilez ketî Tu tûşî rêdanekê bûyî ya hat û çûnê. Rastî hevalînî tiştekî pîroz e li def min xweş her tiştekî pîroztir e û viya bît mirov çi tişt tiştî ji vana nîne viya bît mirov ji vanê heke min nûke ji vanek date viya bîtin ez yanî dirist ewê dîkem ji van pitir baweriyê bo mirovî çêdiketin. Rojbûna wî bo rast bêjî bes ez tûşî çi rîdanet wesana bes yanî Min lezatî sarê de kir. Belê. Ez gelek gelek xweşhal bûm ev rû bi mêvandariya hewa herdukan gencên gelekên xudan şiyanin. Hêro xan xwe berhev ke bo dumahiyê ku tu tiştekî bêjî û kak Rêdîr jî tu li defin bûyî ji te xerîb bûm eger tu bo me bêjî yan jî straneka dîtir te hevîtin tu bo me bêjî lê eger tu li defin bûyî ji te xerîb bûm bo me bêjî dê em gelek gelek xweşhal bîn da bizanîn babet çi ye. Belê. Dumahî peyva te Hêro xan. Kak Dilêr ez îro gelek kêfxweş bûm ku mêvana bernameyê bûm û xizmeta hemî bînera bikim. Dîsan rêz û silavên taybet ji bo wan pêşmergên qehreman ku hemû jî birayê me bûne, babên me bûne ku îro gelek zarokên wan bêbar in ji wan. Di vê cejnê de dîsan jî serê xwe ji bo malbatên şehîda diçemînim ew yên ku îro bi xem lê dîsa bi xweşiyeke dî tilîliya vedin û cejnê diborînin. Spas bo vê ked û xizmeta Kanalê Badînan û hêvîdar im ku serkeftinê di rojê dahatî de û karên ciwantir bikin. Zor spas bo te, xweşhal bûm mêvandariya te. Kak Rêdîr peyva te ya dûmahiyê dê çi bîtin? Her dubare jî pê xweş bûm. Ev bi kel Kanalê Badînan amade bûyîm. Destxweşiyê li hemî karmendê tu wan dubare dikem ev e û ez spasiya birayê xwe Cêgir Kuzoyî dikem ev rû gel min amade bûyî û sergeh berwarî û destxweşiyê te jî dikem û karê te herê serkeftî bê û dubare cejna Hemî malbatên şehîda pîroz dikem û hemî pêşmergên qareman. Merezî zor spas bo amadebûna we. Ez dê xatir xweşbîneran bixwazim. Helbesteka te û dimayî katin bi straneka Kak Rêdîrê em dê programê xwe bi dimayînî. Bînerên hêja û xweş tivî li vê çendê em hatîne dimahiya xeleka xwe ji bernamê taybet bi helkefta Cejna Remezana Pîroz. Hêvîdar im rojên me hemî cejn û keyf û xweşî bin. Herdem dê di xizmeta ha de bîn ke badînan saz ji ber ku em pêşengîn. Da pêk ve guhdarî bikin û bimînin şad û xatira hev. Pêla girîzankekê. Gav, çirke nêzîkî mirinê dibin. Gav, çirke nêzîkî mirinê dibin. Demek nêzîk, bi tenê şûnpencê min wê li ser girnijîna van şeqama bimîne. Dengê keniya min wê guhê dara bisimin, bê lêvên min bilivin. Hemû ez û ne eza min dê destên te, dilê te, çavên te bêrdanka te girin û ne tu min dibînî ne ez dikarim te hembêz bikim. Ma tu çend gawir î? Ma tu çend gawir î? Min ji min bidize. Min ji min bidize. Lingên min bişkîne. Min qeyd bike. Min bikuje. Min bikuje. Bes nehêle ji ber singê te rabim lava dikim. Destê min ji rêya çûnê berde. Destê min ji rêya çûnê berde. Naxwazim herim. Hestên min girê bide. Naxwazim dûrî te bim. Ma welatê me. Ma qey welatê me welatê kelexa ye. Rihê xwe bifiroşe û bi tenê hestîkên vala bimîne. Çima ez bi tenê kelex diçim û rihê min li vêre dimîne? Min neberde na. Min neberde ez ditirsim. Min neberde ez hişta ji te dipirsim. Ma qey tu nabînî bêy te çiqas dimirim, çiqas dimirim. Def min bû te xerîb bûm Nukeya dîr bûy nezdîm bûm Tu def min bû te xerîb bûm Nukeya dîr bûy nezdîm bûm Çav li rêya dewestiyan Ma tu nahê çavtarî bûn Çav li rêya dewestiyan Ma tu nahê çavtarî bûn Ma tu nahê.